Faqa Cemal wexta Melayê Firfêlê meşhûr Mela Avla tedîsat di sala 1920 dida, sala 1925 de Faqa Cemal ji Batêrgiz tê vê dî. Tê Firfêlê adedeka feqihtî hebû yê muraqib dibê xêr e dibê wela ez hatime ez bibime li cem Mela Avla bixwînim bibime feqih. Diçê ji Seyda re dibêje, Seyda dibê ka bila werê cem min, tê çê cem, dibê tu ji ku yî, dibê ez ji Batêrgiz im. Bi divê ez li cem te tedrîsata erebî bikim. Dibê bila bê. Dibê Seyda ema tiştekî dî heye. Dibê çi ye? Bêje dibê ez bi jin im. Dibê tu bi jinî? Dibê erê. Ê dibê feqih heta niha ti feqihê min e ku bi jin nînin ama piştî ku tu ji bar Têrgiz bilindgah hatiye Firfêlê û ev eşqa ilim jî bi te re heye ez ê te qebûl kim. Dibakê dîsa muraqibê em ê bê feqih mezinê feqiha dibê here mala Hacî Elî wî çaxî Hacî Elî bêka kî ya? Dibê bêjiyê de lazim e tu odekê bidê vî feqihê min çunku bi jin a. Diçê werhasil divegerihin. Hacî Elî qebûl dike ew diçê doşekê û tedî hingî odekê de tişt tayîjekê dideynin merşekê û li ser merşê doşeka wa werhasil li wê dê heyata xwe berdewam dike sibiha tê ratibekê nîro ji xwe re dibê û yekê jî êvarî dibê mal ji bo xwe û pîreka xwe. Feqhê dî her yekê sadece ratibekê têne ji mala ew di dua tênê. Ev tabî seydayê wî tembih kiriye gotiye lazim e hûn di ratiba bidinê de. Werhasil salekê li cem Mela Avla elmê xwe yê erebî kitabê xwe yê rêzê dixwênê. Rojekê Mala Avde seydayê Mala Avle di meyzînê ku Feqa Cemal nehat. Dibê kanî Feqa Cemal diçin dibêjina pîreka wî dibê Feqa Cemal çima nehat dibê wela piçikî rehetsiz bûye nexweş a. Werhasil rojek du sê heftîkik Mala Avle dibê herin iznê ji pîrekayê bixwazin ez ê serekî lêxim. Diçê iznê jê dixwaze werhasil diçê di meyzînê ku heqaten gelekî dûrima wî girîng. Dibê herin bêjne Brahîmê Hekîm bila werê li Feqa Cemal Mecdînê. Brahîmê Hekîm hingî ji xwe re xwe kiribû fexrî doxtor. Heta bi emeliyata jî çêdikir. Bihara diçû ji çîçeka îlac çêdikirin, ew îlac dane insana, insan pê rehet dibûn. Evna firfêlê hemûçik jî zanin, ji bo ku ew îş dikir firfêliya navî kire Brahîmê Hekîm. Yanî hekîm e, yanî doxtor e. Brahîmê Hekîm tê li Feqa Cemal dimeyzênê destê xwe dênê ser singayî pişta wî werhasil dibê Seyda bi Xwedê duruma Feqa Cemal piçekî giran a. Ê hingî doxtor nînin. Werhasil dibê ka here tu çi îlacê jê re peydekê peydeka. Brahîmê Hekîm diçê îlaca ji mal tênê wa tiştê ku wî çêkirin didiyê werhasil Mesela gelekî dirêj e, piştî heftîkê Feqa Cemal wefat dike. Firfêlî têne cem Mala Avla dibê Seyda em çi bikin? Seydayê Mala Avla dibêje dibê ev insan ji Batêrgîz hatiye vê dê û bademkî li cem me feqehtî kiriye vê cem bê çawa lazim bê em ê wilo wî şên newir. Firfêlî dibêjin dibê daxwazî ke meşta heye dibê çi ya? Dibê piştî ev insan hatiye Firfêlê û li cem me xwendiye û li cem me wefat kiriye, me divê ev xatire li cem me bê. Ev însan tirba wî li Firfêlê bê. Ê divê ji xweyî wî re bişênin, ji xweyî wî re şênin biya Tirkî jî çendek têne vê dê. Mala Evle dibêje dibê ev feqhê we anî cem me, me dersayî dayê, malûma her kesê mirê ema ew berî me wefat kir. Vê ca daxwazî ke Firfêliya ji we heye. Dibê çi ye Seyda? Dibê firfêlî dibêjin bila mala Cemal, feqet Cemal li cem me bê, em ê li cem me veşêrin, bila xatireka ba têrgizê li cem me bê. Pev dişêwirin, qebûl dikin. Hêdîka tirba wî em bêjin ziyareta Şêx Mûs, li ziyareta Şêx Mûs tirba wî dikolin û feqih jî jê re hicrekê çêdikin sala 1025 de li vê dê wefat dike û ji hingî ve jî Tirba Hicra Mela Cemal, Feqa Cemal, ev e û. Û heta pîrek hinek û zarok nexweş tên axka wî jî dibin tedî adeteke wilo di nav cihê me de heremî heye. Dibê axa tirba Mala Cemal Feqa Cemal şîfa ye. Yanî îro ji hingê heta niha Feqa Cemal li firfêlê qîmetlî ye û heta firfêl hebê jî miheqeq wê wilo berdewam bê.